Firneya Heyat ya li bajarê Kobanê ku xebatkarên wê bi temamî jin in, nan ji bo bajarê Kobanê û karmendên dam û dezgehan amade dike. Nêzîka 10 jinan di Firneya Heyat ku bi piştevaniya Desteya Aborî ya Rêveberiya Xweser hatiye avakirin dixebitin. Firneya Heyat rojane 5000 torbeyên nan berhem tîne. Kar dikin. Hejmarê jinan li vê derê 10 eded jin kar dikin. Nên çê dikin, dikine kîsan, bi karî xwe radibin, bi hev re yardım dikin. Hevîrî me saet 1:30 da peya çê dikin. Piştî ku hevîr çê dibe darê reqoqê, pêra qetaê ye, pêra bêtinar e. Em bêjin nanî hanî ku em çê dikin ji saziyan re darê, ji mu'temedan re darê. Em royê em bêjin 2000, 5017 repte em çê dikin. Ji saziyan re dibin, mu'temedan re dibin. Û gelek jî kêfê xwe xweş in ji vî nanî re. Çi nanî? Lana em bêjin karê jinê ye. Bi ked û karê jinê ye. Jin ser vî karî disekine. Kêfê me gelekî xweş e em bêjin jin vî karî dike. Dema berê em bêjin jin kar neke. Xebatkarên firneyê diyar dikin ew bi karê xwe serbilind in û bi rêka vî karî xizmetê bo civaka xwe pêşkêş dikin. Mezin e ez vî karî dikim û ez pê kêfxweş im jî. Û ez dixwazim jinê me kurmancê gî wanî kar bike bişixulin em îşetê zarê xwe dikin. Û em dixwazin yanî em jin ne pe tenê kar dikin jin jî kar dikin. Îdê jin û pe çi jin e çi pe ye gî binî hev dişixulin û em jin jî dixwazin karî me yî xweş e rind e elhemdulillah. Em pê kêfxweş in karî xwe yî mebsût in. Tevî ku emrî min rast mezin e bes ez vî şixulî pir re kêfxweş im. Û em jê razî ne û xweş e hevalê me gî em bi hev re gî dişixulin gî binî hevala binî xwîçkan yanî karî me yî xweş e. Dixwazim tişt de hêj vî mestir vebin yanî jin gî ê ku di mal de rûniştî gî kar bikin gî mesela gî bişixulin jin çi ye û peya gî binê heve yanî jin bişixule pir xweş e û rind e kane debrê xwe ji zarê xwe bike yanî serbilind in em pê. Firneya Heyat di sala 2017an de hate avakirin. Bi rêka firneyê hem bi rêjeya berhemanîna nan zêde dibe û hem jî derfetên kar bo jinan peyda dibin.